Yani lêre li vê cadê li ba me teqrîben cade 120 mître tunel lê dabû. Eger ev e peqî bana da Parîsê kir. Kengî pêşmerge pêtivî hêzên piştîvaniyê bû? Em lehze bi lehze dizanîn ka wezê wan ê baş e, yê xerab e. Çend hişyariyê ev tîme çin, çend hatine tedrîbdan ku xwe giyanê heval xwe jî parêzin. Ve eger pêşmergeyê xwe nekiriba qelxan bo bo Kurdistanê nûke DAIŞ çavkanî Mosê bû. Şingalê bi timamî hatiye paqijkirin an hêjtan de cih mayne? Du sê xaniya dabû herend ewîş sê lêre û du lêre yanî heta nûke hindî şer me dige kirî, me lê dayîne, me kuştîne, cêwa girtiye. Şerê DAIŞ çend şarezayî xîbre bû van pêşmergên genc çêkir? Xwedê ev e zor zor sualeka cihê xwe dabî. Yanî DAIŞ ew hêze nîne bişê cepheyê gel pêşmergeyê bigirî. Serokê herêmê xeber bo min nar. Gotê hêzekê amade bike wez'ê Kobanê yê xirab e. Hûn wê daxwazê dikin ew şervanê li vêrê jî hey derkevin xilas Şengalê rizgar bin. Çi kurdî nît wan da hêjta îtirafê bi elemê Kurdistanê nake.